Jêr dirûşmê ziyan û çareserî û xweparastin ji madên bêhuşker, Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî bi hevkarî digel Zankoya Duhok ji pêxemet rewşenbîrkirina hevwelatiyan û qutabiyên zankoyê ji metirsiya bikarînana madên bêhuşker panelek pêşkêş kir. Mamostayekê zankoyê yê beşdar di panelê de dibêjît, Her çend di niha de tawanên bikarînana madên bêhuşker bi halet hêne tomarkirin, lê sal bo salê amar berev zêdebûnê ne û metirsiya wê çendê heye ku ev halete bibine diyarde. Bi rastî ev haletê me heyn ê ku dibêjin takî ne, nebûye diyardeka ber çav bête dîtin, bes metirsiya me ev e amare sal bi salê zetirê tên. Taybetî jî vê amarê dumahîkê ev ê ku hatîne destnîşankirin ji layê rêveberiya nehêlana vê madda nehûşberî ku an bêhûşker çunku destnîşan kirin dibêjin wek devereka ji Zaxo jimareka grûpeka zêde bû û sehendê re jî regezê mêl gel bû ev e cihê metirsîdariyê ye lewma ev amaret me yê ev sala pitir bûn ji par û par pitir bûn ji pêrar lema divête naqosek bête lêdan di hemî dezgahê peywendîdar Karekê baş bikin yê perwerdeyî û yê hişyarbûnê. Çalakvanek jî ku êk ji qurbaniyên bikarînana madên bêhûşker e, wekû nimûneka zîndî beşdarî vê panelê bû. Ewî serbora xwe bo amadebûyan vegêra. Dilgeş piştî ku bo mawê 15 salan madên bêhûşker bikarînayn, berî salekê destberdarî van madên ziyanbexş bû û di niha de wekû çalakvanek beşdarî çendîn kar û bizavan bît û ziyan û metirsiyên bikarînana madên bêhûşker bo xelkî diyar diket. Ez jî qurbaniyê vê diyar de bûm. Min jî mayê 15 sala ev made bi kar tîna be. Mayê salekê min dest jê berday we. Niha kar û çalakiyê min bes bo hindê ye ku ez bişêm ziyan û metirsiyên vî madeyê bo xelkî bideme diyarkirin. Taybetî peyama min bo an kesê alûdebûyî ku tûşî vî madeyî bûn ku bawerî îrade û bawerî eger hebît ku ew du xalên giring in bo çareseriyê ku li dev her kesekê jî hene lê divêtin bes biryarê biden tenha biryar we pirêkên zanistî. Bikarînana madên bêhûşker şilayê ayînî ve heram e û şilayê yasayî ve tawan e û şilayê civakî ve şermizarî ye. Wekû çalakvan jî dene diyarkirin, madên bêhûşker pirêka dergehên sinûrî ji welatên dewrûber têne Herêma Kurdistanê û mebest jê lawazkirina genca û kêmkirina şiyanên wan e ku li du mahiyê jî genc geşê naket û welat jî pêş nakevît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihûk.